Li gundewarê Şamê îro di danê sibê de firokeyên rejîmê bajarokê Zebedanî bi 14 bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li aliyekî din malperên ragihandinê yên Qelemon dane diyarkirin ku li bajarokê Filêta û Esalilwerid pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û Cebha El-Nusra li aliyekî û hêzên rejîmê li aliyekî din qewimîn û hate zanîn ku gelek ji leşkerên rejîmê di nava wan pevçûnan de hatin kuştin. Li gundewarê Lazqiyê ketîbeyên Artêşa Azad û piştî pevçûnên tund bi leşkerên rejîmê re girên Sînan û El-Izir yên li Çiyayê Turkman kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve Firqa Sahilî ya duyemîn a ku bi ser Artêşa Azad ve diyar kir ku wê sê xalên stratejî li Girê Zahiyê kontrol kir bê ku encamên zêdetir bide. Di heman demê de hîn jêderê meydanî ragihandin ku li navçeyên Neb'ul-Mur, Firunluq û El-Burc şerekî demî di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû dide. Allahu Ekber. Li başûrê gundewarê Idlibê Artêşa Azad xefkek ji leşkerên rejîmê re li ser riya Erîha Mestûmê veda û di encamê de pênc leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve malperên rejîmê yên înternetê ragihandin ku li bajarokê Mestûmê firokeyên wê xalên hêzên xwe bi şaşîtî topbaran kirin û di encama wê de 11 leşker ku di nav wan de efser hebûn hatin kuştin. Her wisa li Eniya Muhterem a li Kevîka bajarokê Erîha, Artêşa Azad tankeke leşkerên rejîmê li wir teqandin û hemû kesên tê de kuştin. Li Rojhelatî gundewarê Himsê li navçeya Eliyaniyê, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û çeteyên rêxistina DAIŞ'ê de derketin holê û hate diyarkirin ku piştî ku pevçûnan di rojan dom kir, çeteyên DAIŞ'ê ew navçe bi tevahî kontrol kirin û di encama van pevçûnan de hejmarek ji hêzên Artêşa Azad jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Hêjayê bîrxistinê ye ku beriya demekê Artêşa Azad dest bi cenga El Fethul Mubîn kir da ku gundewarê Himsê ji çeteyên DAIŞ'ê paqij bike.